Bi rastî jî têketineke hêja yanî gelek kefam jê re hat. Û muzîk jî bi awayeke xweş wisa diherike. Kamilyan wê çi bê? Belê keçik kek wek turîst dibêm qey hatiye bajarê Mêrdînê ku her kes xwaze biçe û wêneyan dikişîne. Temam xweş dest pê kir xweş didome dê ka em temaşe bikin. Roja tu çûyî ez mam bê. Bi rastî jî pir hêja ye van li baweke xweş keti. Xem! Te vê karê baş çêkir. Kêfa min jê re hat. Ka em binêrin çawa didome. Can, rojên ronî reş bûn li ber çavan. Ew jiyana xweş ji min re bû bêtam. Teng bû ji bo min erd û ezman. Bawer ke ji bo evîna te hevok têr nakin. Destê xwe bide destê min em rû. Xem, Temam me fêm kir te di sikakê de ew keçik dît. Û ev çi ye? Û keçikek. Hmm, keçikeke biyan li van deran. Hmm, pir baş. Yani ev çi ye? Ev tevger çi ye? Min fêm nekir lê ecêb disene. Li te tê. Nizam ji ber ku tu re bêjî an na, lê li te tê. Nexwe em bidomînin lê kêfa keçik jî wek hatê binêrin dikene. Belê. Belkî nû vekî bê mecalim westiya min pêş dibe serê min bê te jiyan bê tam mizgînî bide dilê min. Heval tiştekî ecêb li wê derê bi xem ser serê xem. Were esil em bin derbas bin ji vê derê derbas bin. Digerim ciyê karam nabînim winda dibim Bê te radizêm û ez bê te şiyar dibim Min ji vî rewşê dijwar rizgar bike vîna min Ez ji bo me hêvîdar im nekuje baweriya min Tu çûyî dûrî ji Ah, belê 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 pir xweşê bû dawiya dawîn xwe gihand keçikê û pêre daxive. Hmm, û muzîk jî Bi rastî jî gelek kêfa min hat yanî ew formê nûjen zêde zêde li ew dîmena bajarê kevnar Mêrdîn hatiye. Ez kêfa min ji muzîkê em rast wisa re tê yanî bi rastî jî çizanim kêfa min tê û gelek kêf jê distînim. Em bidomînin ka wê çi bêje şêra an wê çi bikin pevre. Tenê me dicemidim dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im tu ji min re bi her gû Oh belê li vê derê navê xwe jî xistiye nav stranê. Bawer ke ez xemgîn im. Belê xem tu xemî. Lê em naxwazin tu bibî xemgîn. Ji kerema xwe re tu ev keçik kêfxweş bin. Bi rastî jî hay zêde zêde kêfa min ji van dîmenan re hat. Yanî kî kişandibe bi awayeke hêja kişandiye. Ez derhênerê vê klîbê pîroz dikim. Vêga payîzî min fêm kir bûrî ew dema evînî tu çûyî. Bi rastî jî çi dîmeneke samîmî. Ka li wan binêrin ku çawa Ice tea vedixwin. Ice tea yanî çaya sar. Bi rastî jî yanî ew hestên zarokatî bi wan re heye. Yanî ez bûma min ê tiştekê din vexwara. Wekî çaya qaçax. Na na henek aşkım. Yanî xweş. Yanî bi awayeke safiyane berdewam dike û li hev jî tên. Ecêb e ku li hev tên. Belê dem bidomînin. Dûrî ji min tenê me dicemidim Dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im Tu ji min re bihar bûyî lê vêga payîzî Min fêm kir bûrî ew dema Belê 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 ku ev tune bûya min ê bigota ev ne klîbeke Kurda ye. Ka binêrin ku desmala Desmala di destê keçikê de. Ew desmal di vem qe bûye semboleke Kurd e ku di her klîban de tê bikaranîn an jî di her projeyan de. Ev jî semboleke me ye. Divê em vê yekê qebûl bikin û bidomînin. Rê me vekirî bû te girt deriyan Min ji xwe re cî nedît li vê cîhan Li benda te. Rastî jî xem di vir de repa xwe daye axaftin û daye qîrandin. Kêfam gelek jê re hat. Ji xwe kêfam ji berhemên xem re tê. Vê berhemê ji baweke xweş aniye ziman. Û wekî ji ev keçik çiqas şêrîn e ka binêrin û çiqas delal dinêre. Weka ku dibêje merheba xerîb tu çawa yî? Ez baş im, bi hêviya ku tu jî baş bî. Kêfam tê. Kêfam gelek jê hat. Wer binêre evînê ev dilêm şikestî Rûyê min bêken, dilê min digrî Ew şevên bê dawî ez mam bê hêvî Tu ji min re payêzê jiyana me tarî. Oo, di vir de henekî bi awayeke spirituel tevgeriyane, yanî wek giyanî bi hestên xwe bi milan dane axaftin tiştekî wisa ecêb. Lê min ferq kir ku him bi keçikê re hem jî bi xemê me re deq hene. Oh, deqê wan hene ku ew jî tê wateyê ku îsyankar in. An jî ne îsyankar hew deqê wan ê çi zan. Lê li wan tê. Em bidomînin. Tu çûyî dûrî ji min tenê me dicemidim Dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im Tu ji min re bihar bûyî ê vêga payîzî Min fêm kir bûrî ew dema evînî Tu çûyî dûrî ji min tenê me dicemidim Dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im Tu ji min re bihar bûyî ê vêga payîzî Di van dere de jî demên xwe yê samîmî ku yê ji xwezayî bikaranîne û xweş bûye li gor min. Yanî me kî ji me neçûye ava spî? Ka bêjin. Hew qas ji me ne. Her bijî ji we re. Min fêm kir bûrî ew dema evînî. Kêfa min herî zaf ji vê derbasiyê re dibêjin çi dibêjin bi îngilîzî transing bi kurdî jî dibêm qey derbasî derbasî tiştekî din dibe yani ew dem rastî jî pir hêzdar çêbûye kêfam gelek jê re hat em bidomînin. Divê ez tiştekî bêjim di derbarê xem de wek Vîkînga xuya dike. Vîkîngê Kurd. Belkî jî Vîkîng Kurd bûn. Kî dizane? Hmm. Bidewînin. Rojên dirêj şevên bêxew tu carî naxwazim Dilê min ferman dide dinivîsîne pênûsa min Di nava çar diwara derbas dibe jiyana min Rûyê te yê zelal û jevîna te biyan im Tu çûyî dûrî ji min tenê me. Di vir de dilê min sekinî hevano yanî bawayeke wisa bi şid ketine û dijnişka ve wisa bû kêfa min gelek jê re hat yanî û xem jî ji xew şiyar bû xem ji xew şiyar bû yanî bi rastî jî ew ew der jî zêde zêde hêja ye kêfa min gelek jê re hat em bidomînin. Dicemidim dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im Tu ji min re bihar bûyî ê vêga payîzî Min fêm kir bûrî ew dema evînî Tu çûyî dûrî ji min tenê me dicemidim Dernakevî ji bîra min bawer ke ez xemgîn im Tu ji min re bihar bûyî ê vêga payîzî Min fêm kir bûrî ew dema evînî. Oh. Bi rastî jî pir hêja bû û çi nivîsandiye All beautiful dream deserves, deserves to come true. Hemû xeyalên hêj delal divê bên jiyîn. Em dikarin bûya wê wergerînin. Xem ev strana te divêm qey ji berê ve hebû te hew klîbeke nû jê re kişand ku bi rastî jî te bi awayeke xweş vê yekê kiriye û wekî din jî te Mêrdînê bi awayeke xweş daye nasîn divêm qey piştî vê yekê ew kesên ku dibêjin a ê jî dixwazim êrê Mêrdînê bi rastî ji dereke pir xweş dibêjin wê Piştî vê klîbê rasterast pazdin wê derê. Hewqas dilê mirov diçe Mêrdîn. Baş e, serkeftin xem. Te kareke pir baş kiriye û em li li cem te ne. Yani ji bo vê muzîka hêja ku te diyarî me Kurdan kiriye. Spas her hebî. Em bidomînin ka çawa xilas dibe temam ev nivîsandiye dûre. Tamam di vir de tiştin û miştina dêmîse tiştekî din nîne. Baş e. Hewqas bo vê yekê belkî careke din di vîdeoyeke din de bi klîbeke din em ê hev de bînin. Niha li xwe baş binêrin bi xatirê we.